Reşadê Mislîmê Dêmo cotkarekî ji herêma Kobanê ye. Piştî serboreke bi serkeftî bi çandiniya batata sala borî, di vê demsalê de nêzî 4 hektar ji erdê xwe bi batata çandiye û li gel malbata xwe xizmetê dike. Reşad dibêje wî ramana çandiniya batata ji bajarê Sûrî yê Hindirîn aniye û dixwaze ev serbora li tevahî herêmê bê belavkirin da ku dever bi vê coreyê ji keskayî berhemdar bibe. Her wiha serrast dike ku çandiniya vê corê axê nûjen dike, ji bilî ku fayda xwe ya aborî ji her berhemên din baştir e. Niha mesela serê te dikî potata erdî xwe pir şeba dibe, qewîn dibe, tu zibil ma zibil dikê derman xesar namîne heya ku tu bi genim kî ji genimî xwe pir şebab dibe wê çaxê. Bes genim şûnê genim, ce şûnê cê nameşe. Ê potat potat ji me cêribûn, me mehê sisiyan çandin, mehê şeşan rakirin pir şebab bû potatê me. Yani şimbil jor çelî ra danî me ra. Û hebê xwe gir bû, me gelek heb jê qaban kir, me got ka digê çi hebê xwe gihîşte kîlo ku 400 gramî. Yani me ew rismana ji Idlib ra ji deran ra dişandin, got em ecîb dimînin. Ewel cara hûn diçînine û potat wanî bi we ra necihîne. Ê niha elhamdulillah rind in, me niha îsa çandine mehê heftan me çandin, vana yekî yanzdan diqedin êdî nanî. Û gelek li me nihêr jî yani li min nihêrî niha heft heşt îsan e dijî çandine. Û em temenî dikin demê pêş milet gî biçînê jî. Yani şûnê ku em potatê ji deran bîn lazim e em hîn bi xelkê din. Çandiniya batata li herêmê li gor Reşêd zanebûneke taybet jê re dibe ku wî cara yekem alîkarî ji endezyarên deverên Hema û Idlibê xwest. Her wiha tevahî heyberên çandiniya batata ji toxim û alavên wê ji wan deveran peyda dike. Reşad dibêje ku ew rastî gelek astengî û dijwariyan tê. Ji ber wê yekê ji rêveberiya xwe ser daxwaz dike ku ji bo çandiniya batata alîkarî pêşkêş bike. Dixwazê me ku seriyan mexînin, dermên me re yardım bikin, qelaka ê ku potetê top dike me re yardım bikin, mazotê çikî zêde bi me din qîme me bike. Devera Kobanî mîna tevahî deverên Rojavayê Kurdistanê tenê çanda çandiniya dan her wiha pembo li cem cotkaran heye. Li gel çandiniya hin cûreyên ji keskayî mîna becanê sor û yê reş û çandiniya batata li deverê nû ye. Li gor Reşad ku ne pêşbîn bû ku ev serbora bi ser kefta. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Gundewarê Kobanî.